Şehîd namirin. Lê ew îro li cem me pir miqedes e. Hûn zanin ew jî birê Şehîd Mehmûd e. Şehîd Mehmûd jî gihîşte astê şehadetê. Ew jî malbata me welatparêz in. Ew jî hîro ku malbateke ku canê xwe kire fîdayî gelê xwe, canê xwe kire fîdayî erdê xwe welatparêz bûn. Malbateke ku em hîro bi wan serbilind in. Digine astê şehadetê lê em dibêjin wekî ku em li vê derê em jî hevalê Şehîd Mehmûd in, hevalê Şehîd Êrîş in. Em ti carî vî tiştî ji dijmin re Bera nadin lê em vê derê wê tekoşîna xwe hîn xort bikin, hîn bilind bikin û em jî kêlek va hevalê xwe şehîd em e bîtir hîn xebata xwe bikin û xebata xwe xort bikin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd.